Li Diyarbakirê di parka Qoşiyolû de HDP û hevgirtiyên wê xwestin bo balê bikêşin ser rewşa rêberê PKK Abdullah Öcalan ku ji 20 meh zêdetir e hevdîtin pêra nakirin meşek li darbixin. Lê beriya meşê rojekê parêzgeriya Diyarbakir ragihand bû ku hemû cûra çalakî li bajêr hatine qedexekirin. Ji ber veyekê jî hêzên asayişa Diyarbakir girseya bo meşê kombûyî dorpêç kir û rê neda ku meşwere li darxistin. Li ser veyekê rayedarên HDP amaje kirin ku bi awayeke nehiqûqî Öcalan di tecrîtê de ye û divê ev rewş demil dest bi dawî bibe. Altı üstü Koşuyolu Parkı'nın içinde bir açıklama yapılacak. Me xwastem daxwînekê bidin. Tenê me ev dixwast. Li hêzên ewlekariyê em dorpêç kirin. Rê nedan em daxwînekê bidin. Tiştê em dikin ne tawan e. Lê tiştê hêzên ewlekariyê li vê derê dikin tawan e. Tecrîta li ser İmraliyê hem li dijî hiqûqa navneteweyî û hem jî li dijî hiqûqa navxweyiya li Tirkiyeyê ye. Hiqûqa xwe jî bin pê dikin. Dağılma niyetinde olanlara gerekli kolaylık sağlanacak. Rêberê PKK Abdullah Öcalan ji heftê tebaxa 2019 ve bi parêzerên xwe re nikare hevdîtinê bike û li gel malbata xwe jî herî dawî 25 Adara 2021 bi telefonê axivî bû. Beşdarên çalakiya Diyarbakir gotin me tirsî li ser tendurustiya Öcalan heye û bangî kirin ku rê li ber hevdîtinê were vekirin. Em nizanin jiyana wî tendurustiya wî çavaya em dixwazin vek malbat vek parêzer roj berî roşe her hevdîtine pek bînin. Armanca me ev e. Di çalakiya Diyarbakir'de ji gelek xalan beşdaran xwestin bimeşin lê kom bi kom hatin dorpêçkirin. û du kez jî hatin binçavkirin piştî ku navbera parlamenterên HDP û rayedarên hêzên asayişê de gotûbêj hat kirin, biryar hat dayîn ku çalakî bi dawî bibe û hêzên asayişê jî dorpêça ser beşdarên çalakiyê dan rakirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakir.